تم استقبال أول باخرة îro pêşwazî li yekem keştiya geştyariya di cûreya xwe de hat kirin ku rêwiyên ji neteweyên cuda têde bû. تم استقبالها اليوم وبتعليمات Li ser rênimayên Desteya Giştiya Deriyan û Gumrukê asankariyên pêwîst ji bo derbasbûna rêwiyan hatin pêşkêşkirin. المسافرين. بێگومان ئەف گەشتە ئیرۆ پشتی ڕزگارکردنê دەستپێشخەریەکە یەکەمە ji بۆ چالاکردنا خەتە گەشتیاریە دەریایی وەکە رێویên سڤیل. ئەv یەکەم گەشتە رێویên گەشتیاریە بریا دەریاییە ji bendera Cûniyê ya Libnanê dest pê dike ber bi Laziqiyê ya Sûriyê û piştre jî ber bi Mêrsîna Tirkiyê ve diçe. Ev yek destpêşveriyeke gelekî girîng e û nîşana vejîna sektora geştyariyê di Heyamanû de ye. Ez gelekî kêfxweş im ku em piştî qutbûneke çend salan vedigerin Sûriyê. Dem hatiye ku Sûriye û Libnan bi rêya deryayê bi yekem xeta deryayî ya di navbera Libnan û Sûriyê de ji bendera Cûniyê. Bo bendera Laziqiyê bi rêjeya du yan sê geştan di hefteyê de bi hev bên girêdan. Ferehiya keştiya Sîder Waves 305 rêwî ye û îşene em ê bibînin ku geştyarî weke berê mezin dibe. û di navbera Libnan û Sûriyê de bi rêya nivîsîngehên geşt û gerê û bi rêya we jî pêş dikeve. Da ku bi hev re bi îzna Xwedê em hevdû ham bidin û vê xetê pêş bixin.